Partiya Demokrata Kurdistanê pedekê spasiya Swêdê li ser şermezarkirina êrişa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê kir û daxwaza alîkariyên mirovî ji bo Rojavayê Kurdistanê ji Swêdê xwast. Şandeke hevbeş ji Balûçxaneya Swêdê li Bexdayê û ofîsa Swêdê li Hewlêrê herwiha rêxistina geşekirin û hevkariya mirovî ya SİDA ya Swêdê serdana Herêma Kurdistanê kir û li gel ofîsa peywendiyên derve ya pedekê civiyan. Di wê hevdîtinê de berpirsê peywendiyên derve yên pedekê Hoşyar Sêweylî ji şanda mêvan re got bû pêşxistina dostatiya Herêma Kurdistanê û Swêdê ew amade ne ji bo peywendiyên dîplomatîk û siyasî herwiha kulturî û aborî û geşekirina mirovî û di çend warên din de berfirehtir bikin. Navborî derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê ragihand serkirdeyatî û rêbertiya pedekê ji ber êrişa leşkerî ya ser xelkê Rojavayê Kurdistanê dilgiran e û wê êrişê şermezar dike. Ew daxwaza piştgirî û hevkariya mirovî ya navdewletî bilez dikin ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê û daxwaz dikin ku bilez ew êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê bi dawî werin û werin rawestandin û biriya aştiyane û diyaloga siyasî bi kar were ji bo çareserkirina krîza siyasî û şer û nakokiyên di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de. Navborî herwiha serbar kir ku ew spasiya helwesta Swêdê û spasiya Wezareta Derve ya wî welatî dikin ku ji destpêka êrişa leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê Swêd bi fermî ew êrişa Tirkiyê şermezar kir û daxwaz kir ku ew êrîş bi dawî were kuştina sivîlan raweste ji ber ku di wan êrîşan de xelkê sivîl dibine qurbanî û xelk koçber dibin. Herwiha Swêd dengê xelkê Rojavayê Kurdistanê gihand Parlamentoya Yekîtiya Ewropa û civaka navdewletî ku di encamê de nerazîbûneke mezin ji ber wê êrişê derket û hemû cîhan dilgiran bû. Herwiha Swêd biryar daye ku 10 milyon dolarên Emerîkî wekû hevkariyên mirovî bide penaberên Rojavayê Kurdistanê û hewlên Swêd li ser asta cîhanê berdewam in ji bo ku şer li Rojavayê Kurdistanê bi dawî were û rewş normal bibe û pirsgirêk bi aştî û diyalogê çareser bibin. Ji aliyê xwe ve Balyozê Swêdî li Iraqê Lennart Linnar hêvî kir ku peywendiyên Swêd û Herêma Kurdistanê bihêztir bibin û ragihand Swêd bi çavê rêz û hurmetê li pêşkeftinên siyasî û dîplomatîk yên li Herêma Kurdistanê û qurbaniyên pêşmerge û gelê Kurd di şerê li dijî terorê dinêre. Herwiha hikûmeta Swêdê bi tundî êrişa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê şermezar dike û ew birêya Ewropa û welatên NATO û netewên yekbûyî û saziyên navdewletî hewlên xwe didin ku ew êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê bi dawî werin ji ber ku ew êrîş ziyanê digihîne aştî û aramiya navçeyê. Herwiha hikûmeta Swêdê dê berdewam be di gihandina alîkariyên mirovî ji bo penaber û koçberên Rojavayê Kurdistanê. Ew dê berdewam bin hewlên xwe bidin li ser asa navdewletî ji bo rawestandina şer û başkirina rewşa Rojavayê Kurdistanê. Balyozê Swêdê derbarê peywendiyên welatê xwe li gel Herêma Kurdistanê wiha got ji ber ku Herêma Kurdistanê li cem wan girîng e û ji bo pêşxistina peywendiyên wan ji bo ku baş pêşkeftinên Herêma Kurdistanê naz bikin dê de pêşerojeke nêzik de Wezareta Derve ya Swêdê Xanim Linda serdana Herêma Kurdistanê bike û bi berpirsên mezin ên Herêma Kurdistanê re bicive.